Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Dihukê konferansê rojnamevanî heye. Beşekî bibîn. Bûne ku bi şêweyekî giştî li nexweşxana hatin dibandin. Her wesa 34,430 nîştergerî hemî corê xwe ve li dezgehên saxlemiya Dihokê hatin encamdan. Ew kesên ku pêtivî bi rûniştinê di gulçîska bûn 8885 rûniştinên gulçîska bo hatin encamdan. Dîsan 43 nîştergeriyên çandina gulçîska li parêzgeha Dihokê li senterê me hatine kirin. Û ew nexweşên ku pêtivî bi qeserên dilî bûn û qeserên dilî bûn hatine encamdan, 1330 qeserên dilî hatine encamdan. Dîsan 161 nîştergeriyên dilî bi hemî jorê xwe ve li senterê me hatine kirin. Jimara pişkinîn taqîgehê li sinorê parêzgeha Dihokê 3,245,350 pişkinîn bûne. 142,044 pişkinînên yên tîşka sînî yan eşe'ê hatine kirin li nexweşxanê me bi şêweyekî giştî. Her wesa 81,451 sonerê hatine girtin. 19,979 mîfras yê hatine girtin li senterê me. Dîsan 6,356 renînên megnatîsî hatine encamdan. Jimara ew nexweşê nî ew ê hatine tomarkirin li parêzgeha Dihokê ku toşî nexweşiya penceşêrê bûne, 700 nexweş bûne di sala 2020 de. Jimara ew zarokên ku di sala derbasbû de li sinorê parêzgeha Dihokê ji dayik bûn, 34,212 zarok bûne, ji wana 17,322 kur bûn, 16,890 kiç bûne. Ew kesên ku li parêzgeha Dihokê giyanê xwe ji dest dayî li sala borî 4805 kes giyanê xwe ji dest dayî li sinorê parêzgeha Dihokê. Giringtirîn egerê mirinê li parêzgeha Dihokê pêk hatin, 1149 kesê ji wana ji egerê nexweşiyên dilî û demarê xwînê giyanê xwe ji dest daye, 1116 kesa ji nexweşiyên vegir ku ji wana jî nexweşiya koronayê bûye. 453 kesa ji egerê nexweşiyên mêşkî û demarê xwînê giyanê xwe ji dest dan demarê serî, 292 kes jî ji egerê nexweşiya penceşêrê giyanê xwe ji dest daye, 189 kes ew zarok bûne ew ê ku pêş wext hatine ser dinyayê û dîsan piştî wana sîstemê mîzeroyê û nexweşiyên gulçîska û dîsan sîstemê henasê ethêtin rêdanê tulumbê. Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Dihokê amara sala derbasbûyî radigihîne.